Silav û dembaş bînerên hêja, bînerên Zarî Kirmancî li her cihekî hing lê bin, hîvîdarim tendurist baş bin. Digel hewedayîne ji bo pêşkêşkirina programekê taybetê hunerî, êdî ev rû qedexeya hatinûçûnê ye. Her car wextê behsê qedexeya hatinûçûnê tête kirin, korona tête bîra mirov, nexweşa korona. Belam xweşhalî ve ewro ji bo serjimêriya Iraq û Herêma Kurdistanê qedexeya hatinûçûnê. Vê cahan her yê li mal, gel xêzanên xwe li mal vene, dernakevin. Werin we bangêştî taybettirîn programê hunerî dikin. Hunermendê Bakurê Kurdistanê Aras Erdelan bi serdanekê li Başûrê Kurdistanê. Vê ca me bi derfet zanî em dîdareka taybet a hunerî digel saz bideyn û çendîn stranên çiya û zozanên Bakurê Kurdistanê pêşkeşî hewe bikeyn. Her wisan Daryoş Gîtar dê li back stageê digel me dabî bi gîtara xwe. Mamosta Aras gelek bi xêr hatî. Silav serçewan mala te ava. Min zor pê xweş e ku tu lêre yî. Saxbî spas bo Radyo Azarî Kurmancî ku ew derfete bi dengê me da ewro ke em dê gelê wî dengî belav kene xelkê me spasiya we dikim. Tu gelek bi xêr hatî. Vêca binerên hêja hunermend Aras yek ji wan hunermenda ye ku li Başûrê Kurdistanê gelek stranên wî trend in û Gelek kes hejê diketin. Strana herî zêde ku xelkê me gelek hejê diket nebêje min here. Vê car destpêkê em me pê xweş em guhdariya wê stranê bikin piştre em dê sohbeta xwe dest pê kein. Kerem ke. Taybet ew strane ji diyariye bo xelkê me yê ku kesên guhê xwe dene radyo Azarê Kirmancî ew strane bo we diyariye. Kerem ke. Dil şewatê te me, girtiyên çavên te me. Nebêje min here, keçê dildarê te me. Dil şewatê te me, girtiyên çavên te me. Nebêje min here, keçê dildarê te me. Nebêje min here, bêje min bimire, mirin min xweştir e. Ez bê te nabim yarê, nebêje min here, bêje min bimire, mirin min xweştir e. Ez bê te nabim yarê. Dilim ji te nabe, destim ji te naqete. Nebêje min here, ew roj min qiyamet e. Dilim ji te nabe, destim ji te naqete. Nebêje min here, ew roj min qiyamet e. Nebêje min here, bêje min bimire, mirin min xweştir e. Ez bê te nabim yare. Nebêje min here, bêje min bimire, mirin min xweştir e. Ez bê te nabim yarê. Wey sehet xweş. Dengê te li dinê bikî inşallah. Ev strane gelek taybet e bînerên hêja li Başûrê Kurdistanê êdî trend e. Bi bara pitriya gencan xelk heş pê stranê dikin. Min hes nedikir tawa bît gelek kêm bi. Li wextê rasta xwe mirov ber guhê xwe detê gelek xweştir e. Cara yekî ye tu tê Başûrê Kurdistan? Ne bi xwedê gelek seredan çêbûn. Hindek Stran me çêkirin Zaxo. Piranî ez karê xwe yê muzîkê Zaxo. Zaxo çêdikê belê. Lale Zeman Mihemed stûdyoyê karê min diket. Belê. Stran em lê wê çêdikin gel xelkê xwe car car hevdîtin çêdibe. Belê îdareya serbixwe Soran te çawa dît? Çawa bû? Rastî gelek baş bû. Belê. Gelek xêratî careka dike dilxweş min kam hindekî te zêdetir binasîn mamosta dengê te pir xweş e belê ca me pê xweş em zêdetir jî te binasîn. Ez xelkê Wanê me Wanê belê navçe Başkala Elbakê em bînî 10 12 sal e karê hunerî dikim rastî stranê xwe yekem car Kurdistanê min gotin yani Diyana û Mêrgesorê yekem car strana piştî teyar Min klîbayê Mêrgesorê çêkir spas bo xelkê me yê lê jî. Yanî destpêka hunera min li Başûrê Kurdistanê bû belê. Belê min dest pê kir. Wisa strana bi xwe danên pey û awaz seda sed yê dibinin deme hunermenda jî deme stranbêje jî. Wisa berdewam e ez gelek xelkê xwe. Tu her li Wanê dimînî? Belê Wanê û Stenbol car car Gewerê yanî em digerin. Belê. Serkeftî bî înşallah. Destpêka te lêre bû. Çawa bû te dest pê kir? Kê gote te dengê te xweş e? Dest pê bike. Rastî ew hestên karê muzîkê me hebû. Belê. Bes ez wê ew diyê jî bêjim ku çawa me dest pê kir. Belê. Rojekê em mêwan bûn şewanî Soran. Belê belê. Kaftiryek hebû. Belê belê. Ya bira bedel. Belê. Me lê wê dest pê kir rastî yekem car deng Mîna pêşberê xelkê me û xelkê me çi bê ji bo wî dengî. Mayî tişt nebûn. Stran rastî gelek ecibandin dengê min jî bê mayk gelek tam bû. Xwedî lê wî dest pê kir. Min ji stran wîtne YouTubeê 5-6 meheke encam da xelkê me em ecibandin hemû deverên Kurdistanê. Lê dî strana nebêje min here nizîkî nîw milyon kesa berê xwe daye lê Belê belê erê wala me dabû zelameka dî hunermend bû Mîr Perwer ewî jî xwend gelek hezkirî wê stranê hene spasiya xelkê me. Vêca derfet e me nevêt em zîyatir xeber den me divêtin em zîyatir stranan pêşkeş bikin straneka dîke pêşkeşî me û bîneran bikin. Em bişne strana mo bû çiye baxçê bêgul. Belê kerem bike. Ma bû çiye baxçê bêgul Ma bû çiye bilbil bêgul Ma bû çiye baxçê bêgul Ma bû çiye bilbil bêgul Ma bû çiye eşxana û dil Ez nekşînim tu nekşînî yar Ma bû çiye hesreta dil Ez neşim tu neşî yar. Ma bû çiye û hejê kirin Em bo hevdu nemirin Ma bû çiye û hejê kirin Em bo hevdu nemirin Ma bû çi ne ronkê çawa Em bo yek tu nerijin yar Ma bû çi ne hizrê çawa Em bo hevdu nerijin yar. Mabû çi ne nergiz rihan Nebişme te gul canan. Mabû çi ne nergiz rihan Nebişme te gul canan. Mabû çiye şekir şerbet Nebişme te şirin yar. Mabû çiye şekir şerbet Nebişme te şirin yar. Wê dengê te sax bît. Ezîzî Digel stranê te eger miro evîndar jî nebît miro evîn bîte evîndar. Belê dibêjît mabû çiye hecê kirin ku em bû hev du nemirin mabû çi ne ronkêt çewa em bû yek du nerijin. Aha ez ez heroke nebime evîndar baş e. Belê. Tu ziyatır stranên hunerî evînî dibêjî yan stranên dîke jî? Piranî evînî ne stran. Bo çi evînî? Xwedî min nizanim hema Te evînî kiriye? Na. Bes piranî evînî ne rastî min gelek keyf vê xwezayiyê tê xwezaya evîniyê. Yani tiştekî bibînim çîrokekî bibînim seda sed ew stran tewe ye. Belê yani her kesê tu biçe Eger tu derdê xwe bo min bêjî stranekê aviye. Ez piştî bernameyê derdê xwe bi te bêjim. Tamam e? Te çend berhem hene? Xwedî ez piranî single strana belav dikim. Teqrîben mangek berê nû min stranek bela kir ya Bûkê. Bûkê belê. Belê. 360 hezar kesa temaşe kir. Ez ya min bernameyê min ne tarîxî ne. Eger tiştek kete nav dilê min min peyva waz dane ez vê dawê belav dikim. Belê. Xelkê mecbûr ecibînin. Te çend stran hene? Teqrîben 40 stran. 40 stran. Yet ku hatine belav kirin we diyar belê. Belê. Te behsê peyva awaza kir, tu peyva awaza tenê yê xwe bikar tînî yan tu xelkê dîke jî Quran car car min ev derfet namînî te stranê. Çünkü te gelek hene. Çünkü nûke karê min ev e. Yani eger ez stranekî xilas kem peyva awaz lê derkem roja digere niza wekî karekî wekî çawa rêncberekî wekî dikandarekî her kes şola xwe dike ew jî min ew derfet nîne ku ez stranê dît ser kar bikim stranê xwe çê dikim wisa jî pêşkeşî diyarî xelkê dikim. Tu peyva awazên xwe bes de kîjan hunermendan yên Bakur yan jî te daynek hunermendên Başûr jî? Strana min ya herî navdar ax piştî te yar min da afreteke stranbêj na Turka bêjnê Ece Mumay. Teqrîben ew stranê 37 milyon kesa temaşe kir. Wegerandina zimanê Tirkî û ew jî navê wê ew ji hermete Ahsen Almaz ew jî nêzîkî 38 milyona xelkê guhdar kir. Tirkî jî dinivîsim Kurdî jî bes dîsa dibêm strana ax piştî teyar gelek meşhûr bû trend. Hunermendî dengxweş hene stranê xwe demê da car car bela dikim Îvan Aslan heye hatta Kurdistana me ya lêre ji rexê Zaxo êk tu hunermanda me stran dayînî belkî wan rojan ewan ji parve bikin. Belê. Vêca çawa ye em guhdariya strana ax piştî teyar bikin? Em bikin guhdar me em ê bêjin. Piştî ez û tu dûr hew ketî Gulê di baxçê min hemî çilbêsîn Piştî ez û tu dûr hew ketînî Hêsrê çavê min qet nesekînî Ax piştî te yar bila dinya xirabe Ax piştî te yar hizrel canım bibe Ax piştî te yar bila qiyamet rabe Ax piştî te yar dünya me heram be Ax piştî te yar bila dünya xirabe Ax piştî te yar hizrel canım bibe. Ax piştî te yar bila qiyamet rabe Ax piştî te yar dinya me heram be. Ketî xewna min xewrebîna min Nîva şevê da şiyar bûm xewê da Nabe sibe yar min nabe sibe Ew şevên tarî bê te derbas nabe Ax piştî te yar min heş kesê nekir Ax piştî te yar min kesê bawer nekir Ew çavên te yê reş û belek Ax piştî te yar min qet bîr nekir Ax piştî te yar bila dinya xirab e Ax piştî te yar Ezraîl canêm bibe Ax piştî te yar bila qiyamet rabe Ax piştî te yar dinya me heram be. Dengê te nerzî diblê te her hebin înşallah. Ji bilî sazî tu hîç aletên dî? Xwedî gîtarê car car kar tînim belê saz gîtar. Pêdivî ye yanî stranbêj hunermend aletekî muzîkê bizanîtin? Bo wê pirsê dest rastî zane karê hunerê çawa dê tam bît. Îlla yekê hunermend amûrekî lê det hestê dû qawet bin. Yanî eger amûr destê de nebît çawa bêjim karê hunerê zeîf e. Çünkü eger tembûrê an gîtarê tiştekê lê det Hest zêde dibin, tama hunerê zêde lê çêdibî. Yanî pêwîst e îlla ku amûrekê lê de keyfê vegirît huner. Tu çawa fêrî amûra sazê bû? Bara pitiya mêvan ku tînet nava stêdê bêjin babê min yekem car saza min şikand, kesê saza te neşikandiye. Xwedê bez bîlakis babê min saz bo min kerî. Mala wî awa destî bû. Ez çi dikem silav. Ewî bû min saz kirî bes ez bi xwe fêr bûm. Belê. Gîtarê jî û sazê jî gelek ser sekinî fêr bûm. Malbata te tenê tu hunerê dike yan? Karê hunerê ez dikem, kesên dê dixtor in û herekî karê xwe dike. Yanî tu yekem kesî Yekem kesî belê bo stran ez stran dijim. Hemî jî ber pişta min in mala wa wa dest nejî. Heta çend girîng e xêzan palpiştiya hunermendî bî? Gelek car dibêjin girîng e xêzan palpiştiya hunermendê afiret bî. Bes girîng e jî pê palpiştiya hunermendên zelam jî bin. Xêzan girîng e. Xwedê seda sed yanî eger karekî paqij bête kirin û yanî armanca wê hunerê bo xelkê bî tu bizanî di pêşerojê de huner dê bigihîte hemî xelkê me tiştekî paqij pêwîst e malbat ber pişta hunermend rawestît bo afiretê ji bo zelamê jî ne ferq e. Bes dîsa dibêm yanî pêwîst e ji ber pişta zalam ji rawestîn. Kak Aras, huner hunerê paqij kîjan huner e? Wellahî hunera paqij ew huner e ku mirov gel xelkê xwe bît. Êş û azarêt wan lê bizanît û der bibet. Gor min hunera paqij peyvêt resen, peyvêt çanda kurdî tam tê. Ser wa gotinê te jî dîsa dibêjim eger hunermend bi hez biket û hunereke paqij biket xelkê me neynûke bû me. Yanî eyneyan bên neynûke bû me ku em bizanin êş û azarê te çi ne, ser xem û xweşiyê te stranê te çi ye. Belê. Peywendiya te digel yan ez pirsyareke dike bikem. Huner li Bakur çawa ye? Rastî bo pêşketinê geleka baş e. Yanî deng, xwezayî, çiyayî hene hûn dizanin. Yanî pêşketina hunerê zêde ye. Bes eger tu cirek û aîlê aboriyê de pirsyar bike nîne. Yanî ku karê hunera kurdî li Bakur rastî pirsgirekê aboriyê jî hene. Were so eger dawet şahî jî nebin bes ez xwe na beşdar bim bes ez dibînim pêş çawa lê wê geleka rêxistinekî aîlê aborî de nîne bes we êdî. Û stran û stranî din û peyvê din û zor zor têne afirandin. Yanî karekî paqij tê te kirin. Belê, destê sax bîtin. Peywendiya te digel hunermenda çawa ye? Wellahî ez bêjim normal e, gelekî ne xirab e. Ez bo her hunermendekî rêzdar im ya rêzê digirim. Wisa car car têkeliyên me çêdibin. Belê. Hunermendê Bakur û Başûr tu Belê belê ez gel xwedî Bakur ez hemiya dinasim yani belê. Hevaltî te gel kê heye zêdetir? Heval gel yê Bakur an Başûr? Bakur û Başûr. Bakur li hûn dinasin Îwan heye, Îwan Aslan. Li gel Şahê Bedo, li gel Şewhat Sîpan, Gelek hunermendî dî hene. Bel ew zalam Devran Çelîk. Gel wa zalama hene. Dawiyê jî min stranek dabû Bariş Çelîk heye. Rastî stranekî lêre gotibû ya Başûr geleka dengî nebû. Me stranek dayê ew jî dê demeke nêz hête xwarê. Têkeliyê min baş in gel hunermenda çunku eger kesek pey û awaza danê îlakî têkeliyê tu dê hebin. Bije kaka rast e her stranên xerîbî û yên evînî pêşkeşî me kirin. Ew rokê xelk hemî li mal ve me pê xweş em piçek keyfxweşî jî bideyn. Straneka keyfxweşî jî. Em stranekî keyfxweşî. Belê. Stranê min hindî min heme tomar kîne zaf em bere xwe de. Strana ew dî em lêden birayê me. Nûrgulî. Helbet ev rûke jî Kak Daryûş pişt steycê bi gîtara xwe bi destên xwe yên zêrîn gel me daye. Rewşeka ciwantir ya de programê me. Em guhdar bîn. Ez çûme warê xelkê çend salan ew salekê Ez çûme warê xelkê çend salan ew salekê Min dil neda û kesekê ji te xeyrî û qîzekê Min dil neda û kesekê ji te xeyrî û qîzekê Erê yarê Nûrgulê çend şirîn bî her salê Ez bes eyda tê malê te nabînim wê salê Erê yarê Nûrgulê çend şirîn bî her salê Ez bes eyda tê malê te nabînim wê salê. Çûm Iraqê û Îranê geriyam Hewlêr Tehranê Çûm Iraqê û Îranê geriyam Hewlêr Tehranê Min nedît wek tewcanê çar hêlê wê cîhanê Min nedît wek te canê çar hêlê wê cîhanê Erê yarê Nûrgulê çend helal bî her salê Ez bes eyda tê malê te nabînim wê salê Erê yarê Nûrgulê çend şîrîn bî her salê Ez bes eyda tê malê têr nabînim wê salê Têr nabînim wê salê. Ey dengê te sax bî. Tu li hemê cîhanê geriyayê te dîtiye. Yan hêj te nedîtiye. Bawer ke hêj te. Hêj te nedîtiye. Tê bînî înşallah. Di bara pitir hej dengê kîjan hunermend dike? Kî zor bandora xwe li ser te çêdike? Xwedî gelek hunermend hene. Bes Şakiroyê dengbêj ez geleka Tu dengbêjiya jî dibêjî? Car car dibêjim. Bes ne ser vê Ew dengbêjî ez gelekî ne îdia min heye bes dîsa jî dibêjim yani. Em ê yekê ji pêşker bikin inşallah. Quran Şakir wê ye. Belê. Hunermendê Başûr. Hunermendê Başûr deng xweşek. Elbete me hunermendê deng xweşê te Başûr. Ez gelek heş peyvê vê heremê jî dikem yani. Hemî kes da pirsiyar dijim ke tu xelkî Başûr yan tu Yê kîrê ez dijme hema tu min çawa tune ez yê verê me. Tu li Başûr yê çê bî? Hunera te li başûr dirust bûye. Te xwe behs kir dest pê kir. Vêca em godariya dengbêjekê jî bikin. Belê. Bes te negot em tu heş kîjan dengê hunermendê başûr dike? Xwedê başûr Hesen Şerîf. Hesen Şerîf belê. Taybet ez gelek hezê dikem. Belê. Ebdulqahir Zaxoyî. Hunermendek nûke gel me hatiye Nizar dengekî taybet. Belê. Silav bo kak Nizar helbete gelek alîkar bû li encamdana wê programê. Belê. Em biçîne. Gelek hene. Em biçîne dengbêjekî. Biçîn. Kerem ke. Ew navê wê stranê Şeveke Şeyda ye. Ev strane nivîskarekî rewşenbîr Duhokê jineka helbestvan Gulnar Elî Baletey. Nizawe bihîst an ne jiyana xwe dest daye rehmet Xwedê lê bît. Rastî peyvê gelekî tam in û min awaz bo dana me klîp jî kir. Dîsa rehmetê dixwazim bo gelek peyvê xweş bî. Rêz û silav bo malbata we. Canê min canê min canê min canê min canê min canê min Sılawên sibêdiyan gazî te dikin Gaziyên êwarê hewarê jana min dikin. Şevnekê ji hespê xewa xwe hatiye xwe li nav bîhokê navirên me. Heliza xwe dorîne çavê te tûna şerekê bê dawiye. Li xweşbûnê min tu diwê Lawiko min tu diwê Ax min tu diwê Ji kubariya brûskê çavê te xewn û hêviyê min şiyar kirin hedena dengê te nayê. Te bi çirîskên henasa xwe hêlan dikim têla zirav. Bayê jî pencere te xwe azad kir û halîs. Gulop dida şopa rûnahiya kolanê dibûm şeveke şemendefereka li şevligeryayê. Ay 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 dilê min ay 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 dilê min ay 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 dilê min ay ay ay. Canê min canê min canê min canê min canê min canê min Te di nav çavên xwe de nika nigar bikim Çiyayekî nû buharê wêneyekî hermayê Di çavê wêneyê de rihê xwe sermest bikim kesk sor dibe nasnameya tîrêjê çavê min. Çi bikim dilê min şewan bi tinê min nehêle li xweşbûnê min tu diwê lawiko min tu diwê ax min tu diwê. Tu dilê min da têla windakiriyekî nû ditiyê li xweşiyê. Agirê girnijîna min î li girnijîna min xwe nawê sibê diyanê. Li sibê diyan awaza dengwedan û çarhêlê min yê biriyên darê. Li nexweşiya befr û nalîna min li hebûnê tu heynê roniyê de çavên rojê de yê. Tu ez im, ez tu me im. Ay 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 dilê min ay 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 dilê min ay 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 dilê min ay ay ay. Ez nav programê birme derê ha. Me dît wê çi Her sax bî inşallah. Em hatine dawiya programî. Dem nizanim çawa çû. Aha pirsyara pêşkeşkar e dibêjin dem çawa çû bes bi cidî jî dem çawa çû çunke dengê te zor zor taybet e. Min viya min heta êwarê meşiya bi em programê pêşkeş kerin û me guhdariya dengê te kiriba. Em careka di gelek gelek xweşhal bûn ku te ev roket nava stodyoyê de bûyî li zarê kirmancî. Tu gelek bi xêratî. Te axiftina dawiyê çi heye? Axiftina dawiyê dîsa Te çi berhem li pêş hene yanî behsê berhemên xwe li pêş bike. Çend stranek hene înşallah mangê li pêş hêka me em ê bo xelkê me parve bikin. Ya duyî dubare spasiya Zerê Kurmancî dikem û ew derfete û ew dengê min û belav kire xelkê me spasiya wan dikem û eger kêmasiyek jî hebî lêborînê dixwazim. Gelek gelek xêratî. Em xweşhal bîn ku te ev roket nava stûdyoyê bi Zarê Kirmancî û her wisan îdareya serbixwe ya Soran bî. Hêviya serkeftinê bo te dixwazim. Dewî tu berdewam be. Çike dengê te gelek taybet. Dest xweş gelek sabe. Spasiya hevalê min ji dikem gîtar bû me karîna mala wê awa. Vêca em dê bi straneka te dawiyê programê nîn bes straneke şad bîtin. Çike me divêtin em dilê xelkê xweş kê. Bele bînerên hêja em hatîne dawiya programê xwe. Careka dî ke hêvîdar im serkeftî bin. Careka dî spas bo hunermendê Bakurê Kurdistanê Aras Erdelan ku em roket nava stodiyê de bû. Spas bo bîneriya hewa, spas bo hevkarên me. Gelek spas bo Daryoş Gîtar Jeng ku ev roket Tu bilên xwe yên zêrîn gel me dabû, rewşeka ciwan da programê me. Gelek gelek spas bo stranbêjê devera Soran Nizar Sozdar ku ev roke gelek gel me mandî bû li encamdana vî programî. Heta xelekeka dî û hevdîtineka dî hêvîdar im her dem di xweşiya de bin, di bexteweriyê de bin. Kurdistana we de. Heta ku te nebînim Sozekî te nestînim Bi sedsalan neqetînim Namirim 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 Keçê dînê namirim wayê Heta ku te nebînim Sozekê te nestînim Bi sedsalan neqetînim Namirim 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 Keçê dînê namirim wayê. Heya dilim te şane be Serim ser singa te nebe Goş hestiya we nebe Namirim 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 Keçê dînê namirim wayê Heya dilim te şane be Serim ser singa te nebe Goş hestiya we nebe Namirim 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 Keçê dînê namirim wayê. Kengê te got min tu divê Heta nebihîzim peyvê Nehilgirim tama şevê Namirim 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 Keçê dînê namirim wayê Kengê te got min tu divê Heta nebihîzim peyvê Nehilgirim tama şevê Namirim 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 Keçê dînê ez namirim. Her hebî inşallah.